Feqê Teyra dibêjî, Ya Rebî te welî te xirî, ji neqşê te ra sedaferî, kes namênî rengê berê, îlla ku şahê qudretê. Cumle eşya fena dibin, ji rengê berê tebdîl dibin. Ji kêfiyetê mezûr dibin, ezîz dibînî ibretê. Ev yextiyariya me jî ibretik, mucîzekik ji îlahî ye. Em jî zemankî xort bû, pora me reş bû, diranê me kêmasî di wa de nebû, me têr xwarin nedixwar, me nikarîbû em cihê xwe bimênin, çû ew jî çû. Kullu men aleyha fan. Çiqa tiştê ku heye di dinyayê de fanî ya. Em fanî na, ev bînaha fanî ya, ev dinyaha fanî ya, xortanîtî fanî ya, meznatî fanî ya, dolemendîtî fanî ya, her tişt fanî ya. Ve yebqa wecu rabbike zilcelalî wel îkram. Spehîtayiya Xwedê tenê ebedî ya. Ji hakimiyet û mezinatiya Xwedê tenê tiştek kêm nabî. Xwedê her wextî heya li ser piyaya mezin a, hakim a, her tiştî dibînî, her tiştî dibihîzî. Di dinyayê de hemû tiştî extiyar dibî, Quran tenê extiyar nabî. Di her wextî de, di her zemanî de qadir a, qabil e ku bibî bersiv ji her tiştî re. Ji siyaseta dinyayê re, ji aboriya dinyayê re, ji sulha dinyayê re, ji edaleta dinyayê re, ji her tiştî re qabil e. Wekî dîtiranê Ela kulle şey'in ma xelallahu batil. Xwedê kirî jî got vê dinya ha de mirin heye cemaet. 99 navê Xwedê ne ji wan 99 nava yek jê jî kê El Edil e. Yanî Xwedê adil e. Yek ji edaleta Xwedê bêşik û bêşuphe jî ev e ku mirin li ser me hemûçka nivîsandiye. Feqîr, dolemend, biçûk, mezin, axa, xulam, şêx, mirîd, ehmaq, şehreza hemû kes wê bimirî. Ku hinek mabana û hinek miribana wê hesed çêbî. Em ê çi bêjin, hînî çi bêjin, ey Erebî ma bavê filan kes ji ême çêtir bû. Çima ew li dinyayê ma em nema. Eslinde kes jî ji dinyayê ne xweş e ha. Kesî ji dinyayê razî xweş jî nîna. Hemû ji dinyayê gazinca dikin, ema kesî ku bixwazî jê herî jî tune ye. Kesî jê xweş razî nîna, ji halê xwe xweş nîne, ji halê xwe razî nîna, ema kes jî nabê ku ji dinyayê herî. Birçî jî bî, feqîr jî bî, bi erdê ve yanî çi jî bî naxwazî. Ev jî wilo hikmeteke îlahî ya, Xwedê Teala wilo ev tiştê ha, ev dinya ha bi însanî şîrîn kiriya. Eslinde dinya xweş a. Rastî jî dinya şîrîn a. Layîqe şîraniyê re ê dinyayê nexweş dikin kî ne? Însan e. Dibê dinê qenc e ji mêra re, xweş mal û mulk e ji şêra re, go ava kin ji xêra re. Dinê qenc e go çişimêr bin, ji xêra re xweş şêr bin, bes ne weke min feqîr û bêxêr bin. Eya bêxêr eqlê te nîna, te ya ciwan da biya pîra. Ya ciwan axret e, ya pîr dinya ye. Tu ehmeq î. Te axreta xwe firot bi dinyayê, dinya bi kêrî kesî nayê. Dilo ya pîr bikêr nayê ya pîr dinya ya. Dilo ya pîr bikêr nayê tu heger tu eql û zanayî nebe yoldaşê dinyayê wellah ne yoldaşê wefadar a. Xelq no dinê bikê maya cemaet bikê maya Xwedê ji we razî bî dipirsim. Xwedê û nebêjin ji kesî re nemaya. Ez jî dibêjim ji kesî re nemaya bes ev heya. Seydayê Mele Mehmûd. Çiftlik û mezrea xêra ya, ji xêra re Xwedê daya. Mezin, xebatkar bin ku ev car a, ti careke dî nema tê dinyayê. Firseta xwe jî her ro nayê, tedbîr ew e tu xwe bikî cara. Tu çi dikî bika, cemaet hişê xwe bidine serê xwe. Çi dikin bikin, hûn çi dikin bikin, bilezîn û zûbar kin, zewa di axretê ji xwe re kar kin, dinê sûk û bazar a. Dinê şehre, dinê sûka, dinê pîra, kesî xêr jê nedîtiya. Dinê pîre nebûka. Herçî mêr e ew şûk a. Şûk bi zimanê kurmancî ê jî hatî. Mesela dibê ev filan pîreke a şûk a. Vê gavkê mala xwe da firayê xwe şûştin û û mala xwe malişt derket derva. Filan kesê a şûk a. Vê ga îşê xwe kir ku çû sûkê, çû bajêr û hat. Maşallah. A bê herçî mêr e ew şûk a. Şûk ew a ê ku zû haziriya xwe ji axretê re bikî. Girî girtî na xwara. Ey dunya te xwar hemû yek sar Te neda qet kes nuqtek mefar Ji Adem heta pêxember Veşartî cumle yek cara. Eya xelqê ker û gêj Çi ehmeq û çi biaqil Hişê xwe bide serê xwe Ne ya ciwan ne jî ya pîra Dinya ke wilo bêbext e Qebûl nakî ji xwe re mîra Ji Adem re nebû yara. Eca me zêze çi bêjim? Ne Adem ma, ne Ayîş ma, ne Nuh ma, ne Îdrîs ma, ne Yehya ma, ne Salih ma, ne Mûsa ma, ne Harûn ma, ne Meyrem ma, ne Îsa ma, ne Ehmed ma, ne Çaryar man, ne eshabê xemxwar man, ne jî alimê hişyar man, ne celîsê wefadar ma. Ne Tewîs û ne Buqrat, ne Aflat û Luqman man, ne Dawid û Suleyman man, ne Melx û ne Serqan man, ne Serqan man, ne Heval man, ne Serdar man, hemû bûrîn dinê sara. Min çima ev navê ha gotin? Ev hemû çik ê go qurmê dinyayê ji binî rakirina. Ava dinyayê guvaştina. Her yekî bi xwe ser Pergalika vakirê di dunyayê de. Ema pergala Muhemedî ji ya hemûçka meztir a, qalintir a. Ya hemûçka heta dewrekê dem demekê bû, ema ya Muhemedî heta qiyametê ye û ji Muhemed re jî nema. Û bi Xwedê ji me re jî namînî. Vêca me got dinya qenc e, rast a. Seyd Eliyê Findikî halo dibêjî. Çiqa gotinke xweş a. Dibê Elî dunya gelek pîs a, keça mel'ûnê îblîs a. Yeqîn axret dibê ji kîs a, kesê ji dil hilgirtî dunyayê. Neba aşiq li wê pîrê, pîrê dunyaya. Guh nediyê xwe nespêriyê, çunku wê qencî berdaya. Vêca dîsa ji xwe re dibêjî ev misilmanê hana. Dibê Elî dunya gelek baş a. Ji wî re go nebê şaşa, ji pey rêka xêrê nedê paşa, kesê ha bê Xwedê dayê. Vêca dîsa ji xwe re dibêjî ev zatê ha na. Dibê Elî tu dibêjî ema tu nabêjî, wella heta tu dinyayê ji dilê xwe nabêjî baş zanibe go qencî ji te nayê. Hubba dinyayê, hijêkirina dinyayê dikevî nabeyna mirov û Rebbê mirov. Hijêkirina dinyayê, hijêkirina pîreka, hijêkirina mal, hijêkirina mulk, hijêkirina siyasetê ya meqam dibî perda di nabeyna mirov û Xwedê de ha ji xwe bina. Bera hijêkirina ti tiştî ji ya Xwedê pirtir di dilê we de tune bî. Bi wî hawî encex mirov karî bigî Xwedê. Xwedê Teala jî halo dibêjî, Dibe ew tiştê hûn gelekî jê hez dikin di dinyayê de, heta hûn wî tiştî di riya min de nedin, wî nagihîne min. Len tenalul birra heta tunfiqû mimma tuhibbûna. Ew tiştê hûn gelekî jê hez dikin, heta hûn di riya Xwedê de nedin, wî nagihîne Xwedê. Zanî, wî nagihîne Xwedê. Yaw eyb a em bi vê dinyaha bixapin. Walla gelkî eyb e mezê na em hero diçine tazî na, em hero çine dever na, xort in, ciwan in, bi zarok in, bê zarok in, maldar in, axa ne, xulam in, her yekî bi hawakî te dî go filan kes çû. Here cebanê kalo, cebanê niha, here nav kîjan tirba. Ji wa qemiriya pirs bika bê ma hê îşê we hebû li dinyayê. Hemû wê çi bêjin? Wê bi wallah hê gelek îşê me hebû ema me hemû îşê xwe nîvrê hişt û em hatin. Kesekî îşê xwe li dinyayê xelas kiribû çûbî tune ye. Bi Xwedê em jî kê em ê îşê xwe, karê xwe, mexsed û armancê xwe, xem û xeyalê xwe em ê nîvrê hêlin û em ê herin. Em ê herin ku derê? Tirbeke tarî, reş û tarî. Zanê ne heval hene, ne lampa heye, ne elektrîk heye, ne telefon heye. Ne kesî em sebra xwe pê bên heya. Ila çi heye dûr de? Emel heye. Tiştekî ji xwe re çê bikin go dûr de sebra me pê bê em karibin di wê tirba reş û tarî de pê bisekinin heta qiyametê. Çi ye ew tişt? Emelê salih e. Exlaqa, edeba, terbiyeya di wê tirbê de ev bikêrî merov tê. Wekî dî ev vê dîtir hene hemû hîle û vir in. Hîle û vir in. Xwedê Teala me teva hidayet û mexfîret bike înşallah. Xwedê Teala ew perdê di navbeyna ma û xwe de rakî. Ê ku hatin jî kê ji bo sohbeta me qut nekirin. Xwedê ji wan razî bî, Xwedê xêra wan jî binivîsî. Pêsî ji bonî xatirê edeb û terbiya wan e li ser mîrê wan e. Pişra li ser hê vê hermeta hana û li ser hê mîrê cemaeta hezir teva El Fatiha.